Do Kongresê Amerîkî de dest pê civînê xwe kir, endamên nû sond xwarin û rêberên nû jî her du partiyan hatin nîşankirin. Balê Amerîka di van rojan de li ser Kongresê ye, roja duduya destpêkirina Kongresê nû de Serok Obama û cîgirê Serokê nû Mike Pence îro li Kongresê ne. Niha jî hevkarê me Dexîlî Şemo li Washingtonê bi avayekî zindî bi me re ye ku agahiyan girîng bide me li ser serdana Serok Obama û cîgirê nû Mike Pence. Dexîl silav. Silav serçava Rûken. Dexîl mebesta çûyîna wan li Kongresê çi ye? Rûken, te dizanî roja duê ya destpêkirina Kongresê ye, mebesta Serok Obama û cêgirê Serokê Hilbijartî jî her yek digel partiya xwe kom dibe ew e ku mesela ya dibêjinê bernama saxlemiya Serok Obama, Obamacare. Obama dixwaze Demokratan razî bike ku ew qet bi bernameyên komariyan razî nebin, rê li bernameyên komariyan bigirin. Cigirê Serokê jî dixwaze komarî ku niha piranî ne di Kongresê de karekî wesa bikin sozên xwe yên xwe û yên Serokê Hilbijartî Trump dest bi cih bînin bo mesela pûçkirina wê bernama Obama. Tu zanî duh li Kongresê dest pê kir. Mucadele gelek germ dest pê kir li ser mesela ofîsa yan deselata ofîsa dibêjinê ofîsa exlaqî yan ya sincî Komarî û Demokratan li wê rojê jêk negirtin hebûn me ev raport hebû. Li yekem roja destbikarbûna Kongresê û hilbijartina rêberan, Komarî û Demokrat ketin cerre û nîqaşê. Çirîska agirî hel bû dema ku Mariyan dijatiya guhertina qanûnekê kirî ji bo sinûrdarkirina desthilata Ofîsa Lêkolîna Xweser ya Pirsên Ethik yan Exlaqî. Civîna daxistiya derengiya şevê dî sînatorên Demokrat aciz kirin. Ev saziyek xweser bû ji bo lêkolînê li ser gazindan, betalkirina wê binpêkirina baweriya xelkê ye. Li yekem roja xwe li Kongresê endama nû Stephanie Murphy got, ew guhertin wê wê û hevkarên wê ji berpirsyariyetiyê biparêzin. Ez bawer nakem ev e wê ew ziman be, em ji Kongresa 115 re darêjîn. Serokê nû hilbijartî Donald Trump ku li demê kampêna hilbijartinan gotibû ew ê wê gomê zuha û hişk bike, bi Twitterê got, Ew ne demek gunca bû. Her digel sûndxwarina endam û rêberên nû, komarî peşîman bûn. Guhertin bi sergêjî ye, li demê ku karek mezin li benda komariyan e. Ez dizanim gelek kar li pêş me ye û min guman nîne bi hevkariyê. Kongresa 115 wê bibe kongresa cîbicîkirina daxwazên Emerîkiyan. Dema ku nû hatî hilbijartin ji bo Serokatiya Civata Nûneran Paul Ryan peyamê hevkariyê dubare kir. Çendîn cudahiyê me biriqdar bin divê ew me kor nekin li pêş bihayên me yên hevbeş. Nancy Pelosi jî rolê xwe wek rêbera kêmaniyan wergirteve. Me berpirsyaretî û şiyan heye jiyan û hîvîn Amerîka bilind ragirîn. Lê bihêztirîn nîşanên paşerojê li yekem roja destbikarbûna Kongresê 115 acizî û tûrebûna gel bû li hember nîqaşa endaman. Eva baweriya berpirsê saziya exlaqî bû li demê hikûmeta George Bush. Serokê hilbijartî li pey girseyê diçû. Ev e hîviyê dide min ku gelê Amerîka li astê berpirsiyaretiya xwe ye û çavdêrîkirina Koçka Spî û Kongresê li jêr kontrola yek partiyê. Nîşaneke heta ku Kongres wê mijûlî cêbicêkirina ecendeya xwe ya pêşwext be, lê rêberên komarî wê guhê xwe bidin gelê ku deng day li hilbijartinan. Serokê Hilbijartî Donald Trump jî ev gavê Kongresê rexne kir û got, Ji viya girîngtir kar henin, ev çima viya lawaz dikin. Dexil aliyê din wê jî li Amerîka 100 rojê yekê ji bo serokê gelekî girîng e. Wê Trump di wan 100 rojan de çi bike? Çi astengiyan li pêş wî hene? Belê Rûken helbete ew sed roj divê di wan sed rojan de hinek sozên xwe cêbicê bike. Sozên Trump dayîn gelek balkêş in. Bo nimûne mesela Obamacare yan saxlemiya bernama saxlemiya Obama yek ji wan e. Lê Demokrat piştrast in yan piştgerm in ku Trump wê nikaribe çi bike di vê demî de. Çunku ew jimare pêtivî rast e piranî di Kongresê de heye lê ew jimare têra wê nake ku bikaribin bernama Obama pûç bikin. A di wê meselên dî gelek meselên dî hene ku Trump li wextê xwe li wextê hilbijartina soz da ne bihayên tevan teva komariyan e. Bo nimûne mesela penaberiyê, meselên birîna bacê eva jî divê Trump bikaribe yan birêveberiya Trump bikaribe Komariyan razî bike ji bo wan sed rojên yekê di deselatê de hinek wan bernamên xwe cêbicê bike. Baş e Dexîl spas ji bo wan agahiyan. Spas serçavan.